Serok Barzanî îro pêşwaziya şandeke bilind ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS kir. Şemiyê îro roja Şemiyê Serok Mesûd Barzanî li Selaheddîn li bargeha xwe li gel şandeke seroketiya ENKS'ê civiya. Tê de rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê anî ziman. Her wiha behsa pêşeroja Kurdên Sûriyê kir. Serok Barzanî di civînê de tekez kir ku pêwîst e gelê Kurd li Sûriyê mal û navçeyên xwe bi cî nehêlin û di destûra Sûriya nû de jî mafên wan were parastin. Silêman Oso endamê desteya seroketiya ENKS'ê ku di civînê de beşdar bûye, civîna li gel Serok Barzanî de mîvanê min e. Kak Silêman bi xêr hatî. Em her demê tiştên xalên sereke dibêjin. Me behsa hinek xalên sereke kirin di civîna û Serok Barzanî de. We bi giştî behsa çi kir û bi taybetî behsa çi kir? Bi rastî yenî me behsa rewşa miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi giştî kir. Yanî muana miletê me, tiştê ku miletê me rastî wê tê, zerfê iqtisadî zehmet ê ku têr derbas dibe. Ev wek dibê întihakat û binpêkirinên ê ku di heqê Encûmena Niştîmanî Kurdî dibin ji qîbel çekdarên PYD'ê ve ev zerfê iqtisadî, tunebûna mûsimê, buhabûna geçê dibe. Ev tiştana bi giştî muanata miletê me ji serê Kaniyê hetanî Efrînê hetanî wek dibê Qamişlê, Dêrikê bi giştî yanî me xwest em serok di sûret xînin û got ez vê meselê baş dişopînim û ez rojane yanî muana xelkê xwe miletê Kurd li Kurdistana Sûrî dişopînim. Ez li gel we me û ez dilê min bi we re yî û em piştgêrin ji we re yanî bi rastî yanî dîtina serok moralê me ro gelkî bilind dibe. Tiştê gelekî girin got tekez kir li ser got em dibînin gelek penaberî çê dibe netîca zerfê ê got bi ser miletê we tê û tiştekî gelkî baş îro hûn we serokatiya encûmanê hûn di nav miletê xwe de ne. Ev tiştekî gelekî giring û baş e û wek divê serkirdên partiyên encûmanê divê hûn nêzîkî miletê xwe bibin, moralê wan bilind bikin, divê hûn di nav yanî li ser xaka xwe bimînin. Yanî wek nemûnakê anî got got di qonaxekê de el Şamê bûm got Cîgirê Corc Hebeş got ji mir got got tiştek bi serê me dihatiye ez ê şîretkê li we bikim nû bi serê we dineyê. Di xaka xwe de bimînin û penaber nebin, çiqa hûn bi xaka xwe bigirin wilo doza we wê bimîne wek doza miletekî li ser xaka xwe. Yanî tekezî li ser wê yekê kir ku Kurd ji Rojavayê Kurdistanê koçber nebin. Bêguman bi xurtî li ser vê meseleyê sekinî û got ê me wek Herêma Kurdistanê em amade ne yanî piştgiriya we bikin çi lazimî hebin. Hin wek dibê yanî wek dibê muana xelkê me penaberê me vê derê daxwaznî wan hebûn tiştnî zehmetînê wek dibê bi ser wan dihatibûn me neqlî wî kir go çi tiştê go bi Herêma Kurdistanê bi girêdayî bi îtîbar bikin çareserkiriyê ji xeynî tiştê ê go bi Bexdê bi girêdayî bi go em ji berê de yanî em di û bi rastî jî pesnekî gelekî mezin ji Kurdê Sûriyê da Got hûn Kurdnî û welatparêz in, hûn bi proja xwe yê netewî û girê Kurdî bi girêdayînê pesnê pêşmergê roj da di şerê dijî DAIŞ û dijî heşt go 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 mêraniya qehremaniya gekirin go çikî gelekî wek dibêjiyê serbilindayê bû ez gelekî serbilindim wan yani. Kak Silêman hûn yani endamên desteya seroketiya ENKS'ê hûn li Hewlêrê ne. Em endamê desteya serokatiyê û sekreterên partiyên partiyên di nava ENKS'ê de hûn vê derê ne. Em giştî vê derê ne. Dikarim bizanibim hûn li vir çi dikin. Xêr heye yanî hûn vê derê ne. Bi xêr hatine ew tiştekî din e lê sebeb çi ye hûn hemû li vir kom çi amadekariyên hûn dikin? Em wek desteya serokatiyê berê wek divê her demekê û demekê civatê me li vir hebûn. Xelkê me yê ku nikarin Werin Rojavayê Kurdistanê yanî her tim civatê me dewrî hebûn. Mexabin bêtirî salekê em nehatin yanî ji ber rê girtî bû PYD rê girtibû nedişti em derbas bin. Di vê qonaxa taliyê de yanî her tim hêviya me ew bû û sînor vekirî be li pêşiya xelkê bi giştî dûrî xîlafatê siyasî û dûrî yanî ev sînor bêtir xizmetê ji milet re dike. Ê mixabin karnî ne baş dibûn û em wek dibê qedexe bûn ji bo derbasbûnê. Gelek terakumatê me hebûn civatê me em wek desteya serokatiyê wek lijna elaqata wek hevalê me yê got tîlafê de heyet tefawid yanî hevalê me li van dirabûn û em jî yanî wek encuman Em kar û barê xwe dikin yanî bi rastî jî di qonaxa tê de em ê kongrê xwe li dar xîn û kongrê encumana niştîmanî kurdî di nêzîktirîn dem de yanî me beryar sendî di nêzîktirîn dem de ne bes îsal di nêzîktirîn dem de yanî nêzîktirîn dem nêzîktirîn dem gelek merheleyên na na nêzîktirîn dem inşallah di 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 hundirê yanî mehekê de inşallah ev Proja me wê çawa ku em karibin li darxînin em ê li darxînin. Li Qamişlo em li ser xaka xwe ne kongrê xwe li wir darxînin. Qedexe kirin ew menع kirin jî car dok dibê em zanin bê em çi dikin em ê bi çi rengî wek bê. Îhtimal e qedexe bikin? Ê wala cara din qedexe kirin berî 5 sala me xwest em kongrê xwe çêkin û me tehdîratê xwe kirin û nerê Kongir giş em çûn kongir esayîşên bi ser PYD'ê ve hatin qedexe kirin û neştin em kongirê xwe çêkin. Baş e ew ew kes baş e ew kesên ku li derve derve ne ku nikarin biçin Qamişlo nizan yani ji ber hinek sedemên cuda ji de hûn ê çawa beşdarbûna wan çareser bikin? Na me kongir ji xelkê ê li ser erdê çêdibin. Kongir partiyên encumanê em ser erdên. Yê ku li Kurdistanê dimînin. Em wek wek Encumana Niştîmanî Kurdî di nav opozisyona Sûrî de em terefê sereken ew bilehra ê wehîd in ê ku em li ser xaka xwe ne. Em li ser xaka xwe dijîn û hevalê me û partiyên me li ser xaka xwe ne. Herwiha encuman kongirê wê wê ne bes partî bin. Belkî serê 50% 51 giş kesê serbixwe bin ê ku îro li ser xaka Kurdistana Sûrî dijîn, ê ku muanê dikin, ê ku zehmetiyê dikişînin. Hevalê me ê ku derketin ji derve her yekê zerfek li dû heyî û nikarin vegerin. Yanî piraniya wan nikarin vegerin. Karîbana vegeriyana ekîd wê bihatana û hazir bûbana. Lê ev tehdîratê gedibin em nerînê wan distînin bi hukm na muaredê de ne têkiliyê Duwelî hene em baş li hevdû guhdarî dikin ji bo ku em kongrekî bi rêk û pêk li dar xin. Werim ser meselaya diyaloga we û peyanekê. Tu tu pêşketin tê de hene kek Silêman ji ber ku tu bi xwe kesekî aktîfî di nava wan danûstandinên ENKSê û peyanekê de. Mixabin bêtirî salekê ev diyalog rawestiya bû û rojane întihakat dibûn di derheqê Encumana Nîştîmanî Kurdî de belkî berî mehekê mehûnîvekê bêtirî Heşt neh ofîsê me li gelek bajara şewitandin, agir pêxistin. Û hevalê PYD ji alî xwe de elan kirin ku ê me me yanî ev dan û stendûn diyalog me ji alî xwe sekinandî û em nema pabendî ew tiştê ku em li ser îtîfaq bûn jî em nema pabendî wan dibin. Ev cihê mixabiniyê yê bi rastî wê çaxa ku ev diyalog bi dawî bûba, bi serî bûba Îro belkî encam li li Rojavayê Kurdistanê wê tiştnî din vana yanî ev êrîş û ev tehdîdat û ev tiştê geçê dibin wê halak din ba yanî yanî ge îro hemû partiyên siyasî ge îro wan hukm bikira li ser erdê de îdarê de wê nerîn tiştekî din ba wê civaka navdewletî bi rengekî din li vê îdarê bineriya îro Teqîma alemê dewleta no ev îdarak bi ser PYD ve yê bi ser PKK ve û elan dikin yên eşkere tiştê xwe dibêjin yên. Tiştekî din derveyî meseleyên siyasî hûn en weke ENKSê partiyên di nava ENKSê de nêzîkî vê derê hikûmeta Kurdistanê ne. Mesela îro îro li gel Serok Barzanî jî civiyan sînor girtiye kek Silêman yanî girtina vî sînorî yanî yê ku bêhtir zerarê jê dibînin belkî ne xelkê siyasî bin jî xelkê feqîrin diçin û tên. Hûn hewl nadin însiyatîfek hebe, destpêşxeriyek hebe, mubadereyek hebe ku ev sînor were vekirin? Bêguman em vê meseleyê me gelek cara bi Amerîkana jî re behs kiriye û me yanî dîtinê belkî ne ji dûr ve yanî belkî bêtirî du meha dîtinek muşterek di nav me û serokê Qesedê û balyozê Amerîkî çêbû. Her û her. Me doz dikir û ev sînor divê dûrî xîlafatê siyasî bin. Ê mixabin hûn zanin bê çi li ser sînor çêbû, çawa êrîş çêbû, çawa ev sînor hat girtin. Îro vebûyê yanî bi şeklekî cizî em dibên ev gavek erênî yê lê divê sînor li ber yanî penaberê me vekirî bin. Bi rastî jî xelkê me gelek zehmetiya dibînin. Yanî îro ji birçîbûnê her yekê zerfekî penaber bûye hatî vê derê. Yekî ge emelîk jêr lazim bi belkî li vê derê bi bi 10,000 dolarê li Qamişlê bi 1000 dolarî îşî wî çareser bibe. Yanî xelkê me yanî rastî gelek zehmetiya dibin. Em li vê derê jî ji Herêma Kurdistanê berpirsên doseya yanî Kurdistana Sûrî li Serokatiya Herêmê de me bêtirî carekê terihkirî ser wan û ew jî dibê em amade ne ku em yanî vegerînin wek berê û me xwe yanî em jêr kar dikin. Em hêvîne ev kar bi encamekî derkeve ku ku sînor li ber deriyê li ber her kesî vebe. Gelek spas Silêman Oso, Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê û endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê mîvanê bûyî. Zor spas. Spas jî warê.